Navendê ji çûnê ta govendê Jiya te dizem mawendê û ji çûnê ta govendê Li hewar û elwendê gul tên ji dest lewendê Li hewar û elwendê û gul tên ji dest lewendê. Starta wê me îro taxê Bîçerê. Starta Newrozê me da em ê wek tertîp komîte ji îro şûnda jî her şev taxekê em ê bernama Newrozê berdewam bikin. Vê astê de ew kesên ku dê beşdarî Newroza me bibin Ayşegül Doğan, DEM Parti Sözcüsü, Şırnak Parlamentera me ya Şırnakê, Parlamenterê me yê Culemêrgê Vezîr Coşkun Parlak, Öznur Bartın, Onur Düşünmez, sanatçiyên me Koma Hevra, Ayfer Düzdaş û Rogeş Bazî dê sahnê wergirin. Cih jî otogara Culemêrgê ye. Saet 11 em ê dest pê bikin heta saet 4 êvarê ê berdewam bike. Em ji nuha de hemû gelê xwe 7 salî heta 70 saliyê daxwazî qada Newrozê dikin. Newroz wek hûn jî dizanin sembola azadî û aşitiyê ye. Newroz destpêka buharê ye. Newroz aşitî û azadiyê ye. Em dîrokekê da derbas dibin. Di vê dîrokê de jî pêwîst e ku em tevayê gelê Kurd hemû qadên Newrozê tijû bikin û wê rojê jî ji bo ku aşitiyeke manîdar pê te rûniştandin, dewlet pêngava xwe vê pêwîst e em xurt Newroz qada Newrozê tijû bikin. Niha da em tevayê Newroza gelê Culemêrgê pîroz dikin. Ew kesê ku beşdarî vê derê jî bûy, em silav û hurmetê xwe pêşkêşî wan jî dikin. Nuha da Newroza we hemiyan pîroz be. Newroza gelê Culemêrgê û tevayê gelan em vê derê pîroz dikin.